Temaşevanên birêz li ser vê mijarê jî em ê bêhtir rawestin. Me mêvandariya mamoste Abdulkerîm Murad ji Almanya bi awayekî zindî bi min re kiriye. Mamoste Abdulkerîm dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Biryara ku PYD derxistiye, tevî ku bawernameyên ji rêveberiya PYD'ê derdikevin, tu danpêdan, îtîraf heta niha pê nehatine kirin. Lê ev biryara vê dawiyê derketiye, derxistiye, belav kiriye. Hûn çawa dibînin? Encamên wê çi ne gelo? Silav û rêz gelek ji te re û ji guhdarî hêja re û gelekî spasiya te dikim. Ev biryare hanê dibêjim belkî ne PYD'ê derxistiye, îdara zatî tevî derxistiye. Ji ber îdara zatî ne PYD'ê tenê ye, fileh jî hene bi wara û ereb jî hene û kurd in jî. Lê ev biryar ez behwerim ne dirist e û ne di cihê xwe de ye û ne di wextê xwe de ye. Ji ber wê gelek îmkaniyatê tullabê me, zarwê me, xortê me, xwendevanê me wê winda bin. Wê gelek dest kevine mesele tê de ji medresê, ji mielimê saf, ji îdara medresê, ji terbiyê, ji ji xwediyê wasta ê ku wastê wana kê hebin. Wê tade gelek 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 tade li tullabna ê û tullabin jî kê wê îstîfadê kin û ew kesê ku îstîfadê bikin jî ser hesabê tullabê hêja ne ê jêhatî û wê tade gelek li tullaba ê ji ber tecrûbeke rejîmê hebû di di 82 de 83 de 84 de Gelek elemat didane tulabê şebîbê, didane tulabê saîqa, didane wana û dişiyandine camia û nikarîbûn tiştkî nizanîbûn tiştekî elemat didane wan bi wasita wana kî diketine nav wana kê de û diçûne camia de difeşilîn. Ew kesê faşil ketine mewaqîê qiyadî de îro welatê Sûrî gihandine vê vê vî agirê ku em tê de ne. Ev yek. Ya duê wê gelek gelek miletê me zarwê xwe baskî menatiqê nîzam de şiyênê ji bo xatirê evê ku mene evê ku fehsê wana kê hene li wê derê ji bo li wir fehsa biqedimênin. Wê feqîr mênin. Dîsa feqîrê me yê li erdê mênin û miletê me wê pirgal bê, wê miletê me tade gelek lê ê û zarwê me wê bê xwendin mênin û wê yanî gelek tade wê ê. Ez behwerim pêşketina xwendinê û ya telîmê û ya medarisa ne wilo e. Ez hêvîdar im weke xeyrî xwe ji hevala û ji dosta ez heva em hêvîdar in ji îdara zatî ji vê biryarê vegerê Baş e. tiştekî dî Mamoste bike ji bo yê Abdulkerîm, telîma mebest xwe û vegerênê. armanc û merema derxistina vê biryarê çi ye gelo? Xwedê ev pirseke dikarê ji wa bike lê hema wextê ku tu bixwazî tu telîma xwe tu bitewirênê ez dibêjim bere menahicê xwe bitewirênin, bere kadirê xwe yê telîmî mielima bitewirênin û bere îtîrafeke dewlî îqlîmî bi cemaetê xwe bênin wê çaxê karin vê nakê bistênin. Ema niha haro zehmet e gelekî û ez dibêjim şaş e, biryareke gelek şaş e û ez dibêjim ku lê vegerin çêtir e ku îstimrariyê lê bikin. Belê. Bi giştî Mamosta Abdulkerîm, proseya xwendinê û fêrkirinê li Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dinirxînin? Gelekî li paş e. Gelekî ge zanî ev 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 biryara ku niha Îdara Zatî derxistiye ez ê ji te re bêjim. Beriya 12 sala ez li Şamê bûm ez li lijna ya minhaca de bûm ya tetwîr el menahic. Menahicê ku ber tarî ê ku tewirandin ê ku derxistin. Ev biryar bi rejîmê derxist. Nefsa vê biryarê rejîmê derxist ku em ê şehadata lexw kin û em ê em ê elemata dine sefa. Me timama gote wana me got halo wê dewra wê tullab zeîf bin wê telîm paş de vegerê ji qerara xwe vegerihan û nema tebiqandin. Vêje ev yanî ta ev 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 biryara ku hatî standî ekîd dest in di nav îdara zatî de hene ne baş in wilo dikin leystik nadikin. Belê. Çê nabê wilo. Baş e, pêşeroja xwendekarên Rojavayê Kurdistanê wê çi be gelo? Yanî bawername tu danpêdan heta niha pê nehatine kirin. Bi ser wê de jî ev biryar hate derxistin. Pêşeroj wê çi be? Xwedê pêşeroj zanê ez ê mesele dikê ji te re bêjim belkî niza wextê te heye nizanim. Kerem ke. Carna li vê derê li Elmanyayê em cemiyetê me yê ê seqafê hene ê koltûrê ê seqafetê wana hene em lev digihine hevdû. Hevaleke me gote min ku ku mamoste ku ev xelkê me yê Iraqê ku timam hatine vê derê ku xortê wana kî hol hol ewa wa dimeyzênê min hol wa fêr dikê û nizanin xeberekê bixwînin. Çima? Min got nizanê çima got na. Min got sebeb ji ber 20 sala Saddam li wa kir hişt ku nexwînin xwendin li wa menع kir. Feqîra timama baz dan û bûne mihacir bûn û ji welatê xwe baz dan û derketin û mane bê xwendin û cibarî wilo na. Min got zanê ku ê min got piştî 20 sale dî wê wilo li xelkê Sûrî jî yê. Belê. Got çima min got me tu nabînê çima li cihê me. Xwendin nemaye, medaris hatine girtin. Ê got wasta wî hevê zarwa xwe dibê medresa dî, medreseke nîzamî û dera dî û medarisê nîzamî sed talib ketiye şuba de û sefa de û ê me vala dimênin. Ê û xwendin namênê wê cibarî zarokê me li şara emênin yan wê rajne tivingê yan wê baz û her du jî nehelin. Belê. Ha. Gelek Bêje spas. ez vehwerim pêşerojê li me tarîtir e ji îro. Belê. Gelek spas ji bo mamosta Abdulkerîm Murad ji Almanya tu mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.